Û dawiyê di gotina dayikê me ya rast derket. Ew ê rojek bê em nema ji hevdû dipirsin telefona te çi ye? iPhone e, Samsung e. Ew ê telefonê me xwe bi xwe bi hev re rûnin û ê bêjin mirovê te çi ye? Însanê te kî ye? Jîr e yan feqîr e? Feqîrê me jî qut û girover. Gelo dema tu her di deqa destê xwe davê telefona xwe. Tu deri jor û tê jêr. Tu datîni û dîsa radihêjî. Te ji xwe pirsî çi ketî xwîna te û ça bû ji mejiyê te. Hûn siviktir dixwazin em ê ji wer sivik bikin hebekî. Çixare, nîkotîn dibe adet. Telefon çi dike heta nema ji destê te dikeve? Dopamîn. Her laykek, nameyek yan jî dengek ji telefonê, hormona dopamînê ya kêfê û xelatkirinê berdide laşê me. Min ji wer gozê vîdeoyeke ser vê hormonê çêkir. Telefon dihêre em rêjeyek mezin ji vê dopamînê bi lez bistînin û bi demê re mejiyê me li ser vê rêjeyê fêr dibe. Ji ber vî tiştî xwendina pirtûkekê yan meş, Yan jî karek sivik nema weqasî bala me dikişîn û em zû jê aciz dibin. Ji ber ku zû bi xwandî wê dopamîna ji telefonê tê nadime. Û îro gotina nomofobya çêbûye. Cafer bi kurdî kir bêtelofobya. Bêtelefobya çi ye? Ew rewşa tirş û tirş ew rewşa tirs û stresê. Dema tu dûrî telefona xwe diçe yan jî tu wê li derekê ji bîr dike, wek hawê bûyî perçak ji te, laşê te dixure hektirane jî û li aliyekî di bandora telefonê li ser xewa te jî heye. Bikaranîna telefonê berî xewê, karê hormonê melatonînê, hormonê xewê, xerab dike û xewa te jî tevlî hev dike û dawiyê di gotina dayikê me ya rast derket. Dema digotin giştik ji telefonê ye, xerabiya te û êşa te û derdê te. Birayên ezîz, xweşkên hêja û delal, Civaka jîr. Telefon îro ro çêdibin bi wê armancê ku bêtir ji dema te birevînin û bala te bikişînin û temenê te yê qut û girover emrê te bistînin. Ew ê baş dema mirov demek kin di rojê de li telefonê nenere û aplîkasyonê nehewce rake, bêtir pirtûka bixwîn û hek ti naxwînî jî werzişê bike. Û ji bîr neke telefon tenê amûreke ne rêberê riya te ye û dema te li telefonê nerî jî li tiştê baş binere. Ji ber mejiyê te û çavê te hêjan e tu li wan miqate bi.